راپۆرتەکە نوویە ئۆفیسا یەکگرتی یا ژناڤرنا تاوانان لە ئەڵمانیایە ئەشکەرە کرد کۆ پەنابەرێن کۆژیدەڤەرێن ململانیان مینا سووریە و عێراقێتێن کێم جاران بە تاوانان ڕادەبن بە بەراوردی لەگەل پەنابەرێن وڵاتێن دی. دبن ناونیشانا تاوان دپێڤاژۆیا کوچبەریەدا هەمان ئۆفیسێ vê heyvê ew raport belav kir ku têde rêjeya tawanan yên ku penaber encam dane di sala 2017 de û têde diyar dike ku tevî ku 35.5 ji penaberê ku sala borî de hatine Almanya Sûrî bûn lê rêjeya gumanlêkiriyan di nav wan de tenê 20 ji sedî bû. Heman raportê amaje kir ku ew yek berova jî koçberên ku jî deverên din tên. Yên ku şer li welatê wan nîne mîna Sırbiya û Megrib û Georgia ku tevî ku rêjeya wan penaberan tenê 2 ji sedî ye lê 9 ji sedî ji wê rêjeyê gumanlêkirîne. Derbarê tawanên destdirêjiya laş heman raportê amaje kir ku di 2017 de polîsên wî welatî heman encam diyar kirine ku ew tawan tevî ku di sala borî de bêhtir bûne lê rêjeya encamderên wan bêhtir ji penaberên welatên Efxanistan û Pakistanin. Şêrîn Kîlo Ark